Nav min tevgerî Tofan e. Tofan Kobanî ye. Ez ji Kobanî me gundî Cindê. Ez li Bakurê Nîsê dayik bûme. Bakur de derbasî başûr bûm. Zat ez nav karekî de ez çûme karekî medenî. Em bê şexsek dihate cem min. Dûm em bê dihat min re nîqaş dikir mesela em tevlî yayê bin. Ka were ez em tevlî pêşmerga bin. Dûm yanî ne carek di di sê yanî teqrîben sê meha bi min re dûm dihat nîqaş dikir. Heta em bê ew fikra tam kire serê min de me got tamam. Yanî min jî ez pê bandor bûm ser vî ew ê. Em çûn tevliyayê bûn. Zate ser riya hizbekê de em me çûn navê xwe nivîsand û got tamam hûn du rojê din derbasiyayê bin. Bişine perwerdê. Destpêkê em çûn tevlî perwerdê bûn dikevê tam fikir fikir tune bû. Yani em bê fikirekî rast tune bû. Yani dest piranî xwe ser sîlah bû. Mesela em bê sîlah ew dikirin. Em fêrî sîlah kirin ser ew. Valla dest bê em bijin dem em tevlî bûn yani behsî nedikirin. Em bê digotin em bêjin qeweteke baş e mesela. Bes ama fiilî gorî ku em tevlî dibûn yanî em bê behsê nedikirin. Yani dibêjin yani em bi hev re ne bes ama karî ku me dikir em dûrî hev bûn. Şer rastî bêjim yanî. Yanî destpêkê ez tevlî bûm dibê digotin em em biçin Rojava. Yan roja yekem de em diçûn em perwerde bûn ji ber em derbasî Rojava bûn. Heta rî hîro jî ez bawer im dîsa ew fikra ye. Yani ama sibe bişine Rojava, sibe bişine Rojava. Yani sê sal me derbas bûn. Bas me pirs kir yani em kengî derbasî Rojava bin yani ev heval me em bêjin tê şer dikin YPG, YPJ yani qewet me dîtir de em bêjin di Rojava de şer dikin. Yani belkî malê me jî çûn ser destî dijmin DAIŞ jî hat, Cêşhur jî hat, na Tirkî jî êrişî me dike. Heta roj hîro dibê em derbas bin. Heta na em derbas dibin. Têkilî xwe bana kesê re em dema nav qeweteke li em bêjin eskerî bûn. Digotin ena kesê siyasetmedarê wan e. Yani ew siyasetmedar in û ev jî eskerî ne. Ew siyasetê bimeşînin em jî eskerî em ê dest pê bikin. Dema ku mesela em bê derfet em bêjin hevalan derfet nedayê ku tamam fikirekî şaş bû. Hevalan derfet nedayê ku derbasî Efrînê bibin. Ew siyasetmedar, ew siyasetmedarê me digotin yani ez belkî çendek roj pir min lêkolîn nekirî ser Brahîm Birro yek jî heye. Yani dema ku me şerê Efrînê û me em bêjin me ser televizyona didît Brahîm Birro bi şexsiyatê Tirkî re dirûdniştin. Yani esas dijmineke êrişî Efrînê dike Zot ew siyasetmedarê me jî bi şexsiyatê Tirkî re. Yani bê wê demê re belkî me piştî wê jî dît alimê yani alayê Kurdistanê li Efrînê jî re bû. Pir şexsiyat me hebû di nava em bê pêşmerga de yani siyasî siyasî bûn wala eskerî bûn. Demê ku yek êrişî mesela mentîqa ke dike yani mentîqê me bê nas nake ve bi rastî bê nas nake. Mecbûrî yekî ji mentîqê were. Mentiqê dijî mesela bê hevala bê. Rê bidê bê xwe bidê pêş wa ku bi ew quweta derbas bê. Zaten piranî hê ser vî esasiyek bû. Yani yanek pêşe pêş artêşa azad re ew ê girêdayî Tirkî re hinek ene kesî pê re bûn. Ene kesî rê ji wan re vedikir. Yani ev gunda va ye, ev gunda va ye. Yani wek coğrafî pênas dikirin didan. Zata heta rî hîro jî didinî banga wan ser ew ê heye ser milet heye vegerin Efrînê zata qirkirin yanî pir heye. Em bê mal têne talankirin, herû mesela kuştin heye, jin têne tecawizkirin yanî em dîmena dibînin yanî ev royê me hîro jî bêle dike diyar dibe ev çi. Em karin bêjin em bê ew mirovê tevlî pêşmerga de yanî zata ez berê nav wan de bûm bes ema di demê te tê day Te derdorê xwe nameyzînî. Yani bang me ji wan re ji wan re heye ez nabêjim em tevlî meselen em bê şoreşa me bibe bes ema dema bes tiştekî serî xwe rake derdorê xwe bimeyzîne. Derdorê xwe bimeyzîne binê ka çi çê dibe. Ya tişt ne çê dibine piranî heye meselen şaş e bêlî ye yanî diyar e. Ev yanî belkî wek zan meselen YPG û YPJ yanî berqas şehîdê xwe çêbûn. Heta na kes nayê dibê heqê me jî nav ew de heye nav rojava de heye. Heq ya mesela heq dixwazî ku te çi bedel daye. Yani dike bêjî fikrake kamil şaş. Şaş dikine kê. Yani em tiştekî dîbînin ew tiştekî dibêjin. Ê di nav ê di nav vir de jî ez bawer im. Tiştekî dibîsê bes ema nabînê. Gerek rabe bes derdorê xwe bimezîne ka çi heye. Ne. Em bê dûm di nava wê de, di nava wê qewetê de meselen bes ser wê qewetê lêkolîn dikin. Ez dibêjim yanî bang me ser he derdorê xwe bimezîne tu bi xwe zanibî çi ye. Ku em bêjî meselen tu wek qewetekê yanî bi çend salan karê min bi te heye ez ê qîmetê zêdetir bidim te, tu xwe feda bikî, tu derdorê xwe nemezînî ka tu çi dikî ye, ez çi bixwazim dikarî bikî. Dikeve ferq navbera me û wan de hebû. Yanî meselen carê şexsiyat me dihatin wek Mesrûr dihat, Mensûr dihat. Mesrûr piranî Mensûr dihat yani ser nav qewetê de îro Mensûr hatiye ya dengê wî ser qevda dihat, cîhaza dihat. Digot bes bine yanî çiqas wene bi qîmettir in. Ê demê ku tiştekî wisa digotin meselen bêtir te dixwest te kar bikî. Wek derziya kebencê te dixist ku te pê te nefikirî. Rast e, mesela destpêkê ew pêşmergeyê roj hazir dikirin ku pê derbasî Rojava bibin hinek cih bibin mesela em bê wek di Efrînê kevin, Girî Spî kevin, Serîkanî di nav bajarê dîtir de jî ku belav bibin. Ji ber mesela em bê hinek berwancî berjewendî xwe şexsî ku bi kar bînin derfet neketê da ku derbasê vî milî bibe. Dest bi çi kir? Dest bi şerî ew ê kir. Şerî em bi gerîla nêzîkî sînorî başûr. War em zanin em bi gerîla nêzîkî sînor in. Dixe mesela em bê karî dijmin Tirkiye nikane wî karî bike. Mesela didine ew ê Pêşmerge meselen dizanin meselen cî gerîla kur hene kur tune ne zot ew nina nêzîkî sînor in. Ser terîqeyê pêşmerga meselen em niha halî hazir de dibînin qetilkirin heye. Yanî hevalên me ser destê pêşmerga de têne şehîdkirin. Zot herû belkî em dîmena de ji niha dibînin yanî ku bixwaze jî ku pêkevê kanê dîmena we bike yanî pir hevalna me hene ser destî wa cemaetê hate şehîdkirin. Rast e di di wê sê sala de mesela destpêkê merî kor dibe mesela. Salek derbas bû mesela sala didiya min dît ez wek yanî dikê bê çê mekaneke şer. Mekaneke şer ew dikim. Vê derê şer dixwaze ez biçim wê derê şer bikim. Vê derê şer dixwaze biçim şer bikim. Ê hîdî hîdî em bê êrîş hatine ser Rojava. Efrîn çû. Em nêzîkî me got îhtîmal heye derfet tune bû bişiyana meselen kesek neke bes ema na Efrîn kete bin destî Tirkiye. Nêzîkî ma bê tehdîdat hebûn li milî Tirkiye de ser Serîkanî û Girî Spî. Zad dîsa xwe pêş nexistin. Em di wê derê de man. Di wê derê de man yanî lêkolînek çêbû. Çima em naşin mesela çima em xwe nakine pêş. Yani dûm wextê dihatin mesela nîqaş hevalên me tiştê yan dibîstin nîqaş navbera hevalan de pêşmerga de çêbû yanî wek dikibêjî mutetelebat datîn. Yanî şertê me ev e ev e ev e ev e. Yanî ew demê ku bajarek mesela tê êrîşkirin ew şertê xwe datîne. Demê ku yek bixwaze piştgiriya birayê xwe bike mesela şerta tu nikarî deyîn. Tu piştî dikarî şer bikî îhtîmala tu talî ser nîqaşê bikî. Di vê di wê fetrê de wek lêkolînek min got ez derdorî xwe jî bimezîm ka çi çê dibe. Ka ez di nav vir de me ez em bêjin ser tiştekî jî lêkolîn nakim bes em ê nav qewetê de. Derdorê xwe em bê meyzan em bê malbata min jî heye li Rojava bi wê demê ez tenê li Başûr bûm. Ê ser terîqê telefona re yanî tiştek bêlî bû yanî ez li milekî me li vî milî çi çêdibe ye ez li wê derê di çi xewnê de me. Ê ser vî esasî em bê me hinekî hereket nas kir. Î di bajarê min de şer dike di nava quwetekê de di bajarê min diparêze ez jî li quwetekê de me dûrî. Rast e. Dema ku ez destpêkê hatim mesela me pir nas nedikir mesela ebê jiyana hevalan. Bes piştî ku em tevlî bûn mesela ez destpêkê dikê bêjî armanca min ne pir ew ki bes parastina em bê welatê xwe û em bêjin ji ber em bê yani dikê parastina welatê xwe bû. Hîdî hîdî yanî yek şûpe tişta dikeve lêkolîn kir perwerdeya ez tê re derbasî me jiyana me bi hevala re yani taamulî bêli dibû eno taamulî min bi hevala em bêjin dema ku ez di nav pêşmerga de bûn ey bi min re çawa bû li vir çawa ye. Yani wê dê wek eskerekî yanî em digihîştin taliya mehê her kes perê xwe digirtin diçû malê kes kesî nas nedikir yanî. Yani bes em hatine. Şerek yani tikê bêjî yani se tam wek artêşa azad. Bişe wî bajarî mesela em bêjin şer li kur heye. Meslehê xwe şexsî mesela em bê me re digotin derbasî vî milî bibe here wir. Me kar dikir me dikir bê muqabil pere. Yani madiyet tê de hebû. Ber madiyet tune ye. Dest pê kişter bêjin madiyet tune ye. Jiyan nav hevalan de mesela Yani tikê bêjî zêdetirî biralixî ye yanî. Biratî zêdetir ye. Şaşetî dibînî mesela te şaşetî hevalê xwe dibînî tu jê re dibêjî ew ji te re şaşetî bê yanî. Tu jiyan dikî yanî belkî bêtirî wê derê jî em dimanê ne wê derê jiyana me de nav eskerî de wekî di nava civakê de yanî 10 rû 10 rû bûn vê derê. Vê derê belkî em piranî dimînin bes em tu carî te aciz nabî tê de. Di nava wê ewê de meselen piranî hene kevn e, hevalna kevn tê hebû. Belkî fikirê xwe ji me zêdetir bûn jî. Fikir zêdetir bûn yani te te digot yanî ev ev çi ew e li cem e yanî çi fikir ji fikir ji ku ra kiriye. Ê demê ku em derbasî perwerda bûn me jî xwend ser ew ê. Mesela pirtûk hene, perwerde ser tişt ne me em bêjin tişt ne berferehtir me nas kir. Yani diyar kir li wir dike bêjî bes wek mesleheke şexsî li vir yani tiştekî biragî te yani kes ji te naxwazî meselen tu bikî tu ji ber xwe em bêjî kar dikî tu ji ber xwe tu zanî ser çi ji ber çi tu kar dikî û ji ser çi esasî tu kar dikî yani kes te bi zorê ew nake tu ji ber xwe dikî. Rast e demê ku em bêjin şerî ku niha li ser me tê meşandin wek şerî taybet e. Şerî psikolojî ye. Yani wek Tirk bi sîstemekî em bê êrişî me dike eynî ye. Ew jî eynî ye. Yani fikra ne şaş dixê de. Hevalan di çavê em bêjin civakê de biçûk dike. Dixe mesela na em bê Efrînê em wekî niha zanin mesela dakirkiriye dibê vegere. Vegerandinê meselen pir tişt çê dibin. Demê ku tu vedigerê te dinêrî ya ew malbata hate kuştin ya hate xetifkirin. Yani pir tişt ne çê dibe. Yani wekî ku çawa meselen Tirk vî şerî ser me dimeşînin nikarin meselen pêşkevin. Di nava vê di nava Rojava de vana bi kar tînê. Mesela hinek hene ene kesê ne. Fikir ne şaş bala dikin. Tişt ne meselen pêş dixin ez bêm wek çi ye yanî. Yani tu fikirana şaş çûkirinê hevala yanî milet teşwîş dikin dûm şer e û şer e û şer e tişt ne yanî pir di nava milet çê dikin yanî ew jî Sîstema Tirka ye. Sîstema Tirka bes ema Tirk nikanî xwe pir nêz bike, nêzî mile gel bibe. Ewana nava gel dane kanî karî bikin. Yani telîmat ji wir de were ew jî tu jî pêk bîne. Banga me ji pêşmerga re meselen em dibên yanî nabêjin me re tevlî hereketê bibe, nabêjin me re ew e. Zata yanî gundewarê te li vê derê ne, bajarê te jî li vî milî ne. Dîsa ez ji te re nabêjim. Yanî ku tu neparêzî xêrî te hene biparêzin. Bes ema ez dibêjim banga min ser heye dûm bernigê xwe menêre, dûr binêre. Derdorê xwe binêre ka çi derdorê te çê dibe. Ka tu çî yani ji ber tu çi jiyan dikî. Na tu di bin destî heneka de jiyan dikî mesela tu ne bi fikrî xwe yî, tu ne bi yani tu telîmat ne ji te re tê tu jî pêk tînî. Wek Yani çi artêşa azad xwe miqarene bi artêşa azad re bike binê çi dibêke. Ew artêşeke bi naveke tu jî bi navekî bes hema yani dikê bî serokê we yek. Yani telîmat wekî telîmat bi wan re tên bi şeklekî telîmat ne bi wan re tên bi şeklekî. Ez banga me piranî hene hinek bandor bûne mesela hinek heye yan mesela fikir de tişî kêm e. Banga min ji wan re heye dîsa ez dibêjim derdorê xwe bimeyzîne. Xwe di wê rêyê derxe. Mesela dibê rê çêkirinê heye. Ne mesela tu ketî rêyakê tu gihiştî nêvî ye, tu zanî rê şaş e tu kanî vegerî rêyaka tu xwe dê bibînî. Banga min ser milet vaye bira zû zû nêne xapandin ser axaftinê. Çi axaftin hat bira guhdar nekin. Pêşiya xwe bimeyzîn, derdorê xwe bimeyzîn tu zanî çi heye çi tune. Ji bo ciwanan jî ez dikarim bêjim mesela piranî hene me belkî vê demê tarî de heye mesela dûrê Kurdiyetî dikeve. Yani fikir ne ew dîsa dest dijmin de dixwaze mesela Kurdî Kurdiyetî xwe bîr bike. Zat Kurdiyetî bîr mesela tu nikarî ji bîr bikî. Berî gişke merî xwe fêrî mesela. Zimanê xwe yê dayikê dibe, piştî wê fêrî zimane de dibe. Ê demê tu hîn te xwe fêrî zimanê dayikê nekiriye, tu dixwazî hû bî zimanekî din. Yanî wek tu bêjî qirkirineke, dixwazî te winda bike ji zimanê te. Zate va em bê dijmin wisa dixwaze. Tu ser erdî xwe ji min re kar bikî. Tu bi em bê kurdî dîsa em bê kurdiyetî xwe bîrkî wek yanî erdekî, kolekî ji min re kar bikî.